Neşet Zaza berpirsê ofîsên xwecihî yên Encûmena Kurdî ENKSê li stûdyo mîvanê min e. Kek Neşet bi xêr hatî. Xêrdar be, spas dikim. We û Mezlûm Ebdî we li ser çi li hev kiriye? Destpêkê de silav bo te û hemî temaşevanên Rûdaw TV. Bêguman ev ya maweyê heyvekê heyv û nîvekê danûstandin çêdibin. Ew danûstandinê hanakê jî bi taybet bi giranbiya cenabê serok di vê mesela hanakê de. Ê me jî em geşbîn in ku ew danûstandinê hanakê ber bi başiyê diçin. Hêvîdar in ku bigihên qonaxa ewa ku îro roj miletê me hemî çaverêyê wê ye, ew jî Levkirinekî siyasî, çêkirina şandekî ku pê herine Şamê. Bêguman li ser sê asta ev danûstandinê anakê çêbû. Di civata dawî de bi taybet yek ji wanakê peydakirina zemînekî ku li ser erdê zemînekî siyasî bê ku cihê rehetiyê bê xelkê me bi rehetî jî meselên di hala siyasî de bijîn. Her wiha jî hin pêdiviyê jiyana rojane girêdayî ne bi xelkê me ve. Di du Çêkirina reşpelikekî niha destpêberî we gotî destpêkirin wekî çêkirina reşpelikekî li ser asta siyasî. Ew reşpelika hanake wê bê cihê guftûgoyê bo sibay pêşerojê xelkê me partiyên me yê siyasî hemî li ser danûstandinekî bikin da bikin we gotî qonaxekê roya siyasî bi giştî temam bikin. Paşî wê re çêkirina şandekê ye û ew şanda hanake jî herê Şamê da danûstandinê îro roj va xelk va desthilata ku îro niha Şamê birêve dibî. Baş e. Yanî te spas ji bo van sê li ser sê xalên sereke we li hev kirine. Tu nakokî neman ne kek Neşet. Yanî di navbera we û alê din de edî Ez dibêjim ne meseleyên na behsa nakokiyan bikin neman ne. Meseleyên nakokiyan em didin bi şûn de. Îro roj bi rastî jî xwestekekî giringî heye bo xelkê me timam bo bizanibin. Yanî ew nakokiyên ku berê peyda dibûn ya jî hene heta wekî roja îro em dikarin bibêjin wekî levkirinekî heye em wan nakokiyan bidin şûn de. Ji ber tiştekî giringtir heye. Ew giringiya hanakê jî girêdayî ye bi mafê me ve, bi xwestekê me ve, bi daxwazê me di Sûriya pêşerojê de. Li ser wê jî îro roj wextê ku hevalbendê me eger Amerîkî bin, eger Fransî bin, eger Brîtanî bin ya jî we gotî bi taybet bi giranbiya cenabê serok dibêjê Darûretek heye ku win Kurd dikaribin bi yek dengê, bi yek rengê, bi yek helwestê biçin Şamê, eger ne ew bê dê hemî û gotî terefên siyasî ya jî layanên siyasî ji dest bibin û wê jî fursetekî dîrokî hatiye. Yekem tişt em dikaribin mafê miletê Kurd li Şamê çareser bikin û saz bikin. Paşî wê re ew tiştên heyî, ew nakokiyên heyî cuda cuda li vir li diraha nakê mirov dikare li ser wanakê bigihê qonaxekê. We li ser prensîbên siyasî Li ser çi lev kirî? Yanî mesela hûn ê herin Şamê ji bo Kurdan daxwaza çi bikin? Ew levkirina ku tu bibêjî niha di destpêkê de nebûye. Tenê wekî reşpelikekê tê nivîsandin. Ew reşpelika nake berê hinek dîtinên me yê siyasî hebûn, levkirin ne me hebûn. Eger tu bibêjî Hewlêr yek, Hewlêr du, lê bi rastî tefahumatên ku 2019 çêbûne di bin çavdêriyan Amerîkana de. Royekî siyasî wî çaxî hatibû dirustkirin. Lê rejîm hat rûxandin. Anha em ji wê derbas bûne. Li ser wê jî piştî rûxandina rejîmê Tiştê ku em dikaribin ji wê nakê gotî qezinc bikin, her wiha we gotî lê zêde bikin, dê siyaxet bibe û. Yanî tu zanî çi daxwa yan mebesta min ji vê pirsê çi bû? Yanî hûn ê daxwaza çi bikin? Yanî Bêguman yekem tişt yanî hûn gihîşt hûn û hûn û Mezlûm Ebdî gihîştine yanî yek baweriyê. Xwesteka me wekî Encûmena Niştîmanî Kurdî her wiha wextê ku me wa jî lev kiribûn me xwesteka me meselê federaliyetê ye la merkeziye na navendiya siyasî. Wekî ku bi nav tê. Yanî li ser wê nakê dê kar be. Lê Fransî û Amerîkî gelek cara dibêjin dibê Ereb guhê wan neewidîne ser vê nakê yanî wekî federaliyetê. A baş ew in bibêjin nenavendiya siyasî. Ew xwestek û daxwazên ku di federaliyetê de cî bi cî dibin li ser wê nakê we gotî isqat bikin. Baş e. Tiştekî din xwest vê bizanibim. Ji bo avakirina şandeyê dibêjim. Dema ku şandek ava kir tenê Hûn û PYNK bin di nava wê şandê de yên ji wê kesên din yên serbixwe hebin? Ne diyar e heta niha we gotiye bi çi şêwayî bê lê bêguman ez tesewir nakim ku kes ji vê mesela şandê dûr keve bêhtir anha yekem gav layanên siyasî bi giştî ê ku îro roj li ser wekî tevgera siyasî kurdî bi nav nîşan dibin di Kurdistana Sûriyê de. Her wiha we gotî eger xwestek pê hebe ku mirov îstîane bi xelkekî dî bikin pispor ji bo vê mesela hane ke ez dê bawer bim Ne Encûmena Niştîmanî Kurdî û ne terefê dî jî wê wek gotî ji vê mesela hanakê ne Okey, kak Neşet, teqrîben yanî dixwazim texmînen bizanim şand wê ji çend kesan pêk were? Ne diyar e. Ne diyar e? Heta niha ne diyar e. Ew şanda ku bêtir girêdayî ye û gotî ka şand bi çi rengî dixwaze. Lê ez bawer dikim yanî şand wê ne bi zêde zêde mezin bibe. Ji ber bêhtir we gotî mirov dikaribe di bin kontrolê de be û dikaribe wa xwestek û daxwazê hanakê bi şêweyekî fermî cî bi cî bike. Okey. Lê wê temsîlekî Bi giştî hebe. Aha. We amadekariya. Yanî projeyeke destûrê kiriye ji bo Kurdên Rojava? Bêguman xwestek û daxwazên Encûmena Niştîmanî Kurdî ya ji wekû tîvalayanên siyasî ê ku bigihîjin hevê, dê hemî saz bibe ewaya ji bo meseleyê danûstandinan destûrî be. Ême wekî encûmen berê te dît mesela nav opozisyonê de bûn, li şandekî ji bo meseleyê nivîsandina destûrê hebû. Lê ew hemî bi rûhatin şûn xistin. Îro roj çaverêyê wê ne ku kongrekî neştîmanî çêbibe her kesek tê de beşdar bibe. Paşê wê re we gotî şandek ji wê mesela hinek nivîseq bibe de dikaribe destûrekî nû were nivîsandin. Kurd jî cihê xwe tê de bibînin. Kurdê ku cihê xwe tê de bibînin wê girêdayî bin li tevgera siyasî kurdî ve. Bi wê ru'ya siyasî a ku Tevgera siyasî hemîkê di hundirê Rojavayê Kurdistanê de saz kiriye, dê li ser wê danûstandinê bikin û li ser wê jî wek gotî mafê miletê Kurd di destûra Sûriya pêşeroj de. Berî hûn biçin danûstandinên li gel Şamê, hûn ê di nava Rêveberiya Xweser de cih bigirin? Na, mes mewdûê rêveberiyê û hebûna me di nav de niha îro roj ew e hemî bi şûn diketin. Ya yekem ya sereke îro roj çêkirina yekî siyasî ye. Çêkirina şandekê ye, ew zemînên ku peyda dibe rehetî, wek gotî li ser erdê zemînekî siyasî xelkê me hinekî rehet bijî, ew nakokiyên siyasî, girtin, kuştin, çi ev tiştê hinekî hinekî bi şûn bikevin. A herî sereke ku em herin Şamê. Wextê ku levkirinek li Şamê çêbû, dê hingî wek gotî ev rêveberî jî xuya kê dîmînê wê, çê wê girêdayî wê bê gotî bi Sûriya pêşerojê ve bi çi îtarî bê, li ser wê awaya girêdayî ya pêşerojê ve. Baş e, hûn ê ji bo pêşeroja rêveberiyê jî hûn û Mezlûm Ebdî hûn ê li hev bikin? Bêguman, ez dibêjim wextê ku levkirinekî siyasî hebe li ser asta we gotî xwestek û daxwazê miletê me û ew lê ew levkirina hanakê saz bibe di destûra Sûriya pêşerojê de dê rêveberî her kesek cihê xwe tê de bibîne. Ez dibêjim rêveberî bi vî şêwayê ku anha jî namîne dê bêguman nûjen bibe. Werê jî xwestekekî Encûmena Niştîmanî Kurd bû ku xwe di nav rêveberiyê de bibîne. Hin gav jî we gotî hatibûne avêtin lê em ew dizanin astengiyê ku li pêşiya wê çêbû. Baş. Kak Neşet, niha meselen tu zanî eger hate xwestin pêwîst kir leşkerên roj derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin, piştgiriya Hesedê bikin, hûn li gel vê yekê ne? Ma em dibêjin evaya projeyekî hêl pêş e, mirov nikare li ser wê biaxive. Ji ber evaya girêdayî ye bi gelek tiştan ve. Girêdayî ye wek gotî bi levkirinekî navxweyî ve, girêdayî ye bi levkirinekî navdewletî ve, girêdayî ye bi levkirinekî dewr û berê me ve. Qet we ev gotûbêj kiriye di nava xwe de yan jî li gel Mezlûm Ebdî? Bêguman nîqaş li ser vê nakê çêbû û her wiha wek gotî ev danûstandin bi cenabê serok re jî hatiye kirin. Ez dîsa jî tekez dikim derbasbûna leşkerê roj girêdayî ye prosesekî siyasî Bi giştî ve ne girêdaye bi yek biryarê û wela derg derbas bibe ya derbas nebe ji bo mesela tenê piştevanîke mueyen. Ev leşkerê hanakê cenabê serok tekez dike çêbûye ji bo parastina xelk û xaka Sûriyê û xelkê me Kurdê Rojavayê Sûriyê. Ve bi talî derbasbûna we giringîke wê heye. Em hez dikin ku derbas bin, hewl jî didin ku derbas bin lê ev ya girêdaye prosesa siyasî ve a ku em Her du teref lev bikin ji bo bi rastî jî tu astengî çênebin, ne tenê wek gotî derbas bû bi biryarekê û sibeyî astengî nî berne pêşiyanekê. Bo wê jî em hez dikin her gavekî ku em bavêjin ew gav cihê xwe bigire û dîsa em şûn de nevegerin em nebêjin xweska me ev kiribaye. Hûn ê mesela niha daxwaz hene. Şam daxwaz dike ku Hesedê çekên xwe deyne. Yanî nemîne. Ez dixwazim helbesta helwesta we bizanim. Ez dibêjim eva ya hinekî gavekî li pêş e, hê zû e ev meselê hanakê danîna çeke û nedanîna wê nakê girê de ye proseyekî siyasî ve. Ana hat û danîn yanî kî wê herêma hanakê karibê kontrol bike. Şam tumam îro ne kontrol kiriye yanî herêmên îro li hundir eger Hemsa eger Helebe eger Ev heya girêdayê prosesa siyasî ve. Eger hat û levkirinekî me siyasî bi giştî çêbû, madem îro roj Kurd hemî xwe didin ser hev, dixwazin xwesteka xwe yê siyasî û helwestê xwe ji 57 heta niha durist bikin ji bo bibin şirîkê Sûriya pêşerojê, febitalî divê ew jî bizanibin ev mewdûê anakê girêdayî ye bi levkirina siyasî a em û xelkê Şamê îro bi rê ve dibin. Hûn û PNK'ê hûn ê kengî bicivin kek Neşe? Nêzîk ne dûr e. Ev reşpelika hanakê anha li ser tê şixulandin. Ew reşpelika hanakê hazir bibe, dê rûniştinekî çêbe. Destpêkê de PYD ye teban ji bo gotî ji bo bizanibê. Destpêkê de PYD ye. Paşî wê re gotî yanî ew tiştên heyî ew astengiyên ku heyî ji bo gotî cuda cuda em jê derbas bibin. Adî piştre dibe PYNK'ê û her wiha jî we gotî etrafên siyasî yê ku derveyî vanakê yanî lihevkirinekî bi giştî. Okey ez behsa wê dikim. Min xweşî xwest wê pirsê bikim. Mesela aliyên din hene yên li derveyî we ne. Û li derveyî PYNKê ne. Hûn ê çawa wan tevlî vê proseya avakirina şandê bikin? Em ne li dijî ême bi nisbet ji me re em ne li dijî yek terefên siyasî ne ku îro roj xwe di nav vê prosesa de bînin. Her yekî ku îro roj baweriyê xwe eger ji kesayetiyê serbixwe bin ya jî partiyên siyasî bin wextê ku levkirinek di nav her du layanên sereke de çêdibê ez dibêjim ew levkirina hinekê wê ji mesleha hemî etrafa jî bê ku xwe di nav de dibînin. Febitalî Hebûna wa di nav de giringîkê dê, hebûna wa di nav de xurtayîkê dê. Ême em ne li dijî ne ku her kesek xwe di nav de bibîne, bibe şirîkê me ku sibeyî pirsa me li Şamê xurttir û geştir bike. Baş e kek Neşet, pirsa dawî. Hûn ê her yanî hûn hîn îsrar dikin ku di nava îtîlafê de bimînin yan jî îtîlaf ma bi rastî ez dixwazim vê bizanim. Mewduê îtîlafê we gotî belkî mewduekî gelekî xelk li vir li Darahanakê behs dike. Ême îro anha ji me re giring e ku em wekî Kurd bi yek şandê herin. Îtîlaf li deverekî me ye. Em di nav de ne wekî muarada, wekî laşekî, wekî opozîsyon bû. Lê ez bawer dikim teqrîben etrafên ku ew teyaratên siyasî yê ku berî niha hebûn hemî jî teqrîben hatin Tu dikarî helandin di vê rewşa ku anha de bû. Eger ma ji xwe gotî li devereke lê ême em israr dikin anha û em bi hewl jî didin ku em bi yek şandekî kurdî xwe li Şamê bibînin. Mewdûê îtîlafê bû cuz'ek ji wan. Baş e, hûn ê kengî ragihînin ku hûn ji îtîlafê derketin? Ez dibêjim wextê ku Encûmena Niştîmanî Kurd û hemî layanên siyasî tevgera siyasî bi kurdî gihişte Şamê û danûstandin li ser mafê kurdî kir û xwestek û daxwazî wî kir, ez dibêjim îtîlaf namîn. Gelek spas. Neşet Zaza berpirsê ofîsên xwecihî yên ENKS'ê mîvanê min bûyî. Kek gelek spas. Spas xweş. Mala te ava.